Gulîstan Alî endama Desteya Rêveber ya Têkilî Eleqatê Karê Derve. Yanî ji bo êrîşê dewleta Tirk li ser herêmên Kurdistanê taybet em dikarin bêjin di van salê dawî de terkîz kir li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo ew yanî hedefek wênî esasî heye. Ji xwe em dizanin ku Çi dewletê dagirker ê ku Kurdistan çar perçe kiriye, her tim hedefê wan a qirkirina gelê Kurd, hilandina gelê Kurd, şikandina çand û seqafeta ku Kurdan heta roja îro bi xwe re kişandiye, hedef ew e. Lê di şoreşa Sûriyê de piçekî rewş hat guhertin. Wek tê zanîn ev di nava 12 sala de krîza Sûrî dest pê kir û Kurda rolekî gelekî mezin tê de lîstin. Ji her alî ve Kurd berê hazir bûn xwe birêxistin bikin. Kurd ne dikarê bêjê eqeliyakî ku yanî wek tê nirxandin carê ji aliyê rejîmê wa ve ku bêrêxistin e yan jî bê çand e yan jî bê yanî hewiya nasnamakî Kurdan hebû. Her tim Kurd li ser wê nasnamê yanî fedekarî kiriye, xwe birêxistin kiriye. Ji bo wê jî di Sûriyê de dema ku krîzê dest pê kir gelê Kurd hazir bûn xwe biparêzin. Berî her tiştî de xwe birêxistin kir ser esasê herêmên xwe biparêzin, gelê xwe biparêzî ji terora ku yanî bi rastî Sûrî hemû rastî wê nehat û me dît hilweşandin çêbû ji asta herî jorê de cê ku teror ketê de DAIŞ taybet bi rêxistinkirin û piştgirtiya taban dewleta Tirkiyê ku di bin navê DAIŞ'ê de hat Sûrî gihand vê astê. Yanî Kurdan nehişt ku li herêmê wa li mentiqeyên wan bigihê wê asta xerabûnê. Ji bo wê jî yanî heta astekê ne tenê gelê Kurd parast. Yanî her kes dizanê ku Tiştê ku li Sûriyê çêbû, gelê Kurd bû wek dir'ekî, bû wek dir'ekî ku hemû mukewînat, hemû pêkhateyên herêmê biparêzî. Ji bo wê jî dema ku xwe feda kir, dema ku pêşengtiya leşgerî kir ya aborî kir ya medenî, xedemî kir, destpêkê de li yek mukewinî nesekinî. Destê xwe ji her kesî re vekir û parastina her kesî kir û her kes hemêz kir di nava xwe de. Ji bo wêna jî eger em êrîşê dewleta Tirk binirxînin, êrîşê wêna li ser vê projeyê. Ji ber projeyekî ji sîstemê desthilatdar de, sîstemê reismalî de xeterekî çêdikin. Xeteriyekî gelekî mezin e ku gel, gelê taybet di Rojhilata Navîn de bigihê asta Biratiya gelan, bigihê asta hevdû qebûlkirin, bigihê asta xwe bi xwe rêvebirin, xwe bi xwe biryardayîn, biryarê gelê xwe gel bidê, biryarê her tiştî gel bi xwe rê xwe bi rêve bibê. Ê dema ku tiştekî wilo bi pêş dikevê, ev xetereyekî gelekî mezin ne tenê ji ser dewleta Tirk çêdike, em dikarin bêjin îro ev sîstema reismalî ya ku kapîtalîst pêş ketiye di vê sedsalê de hîn zêdetir hewl didê ku vê siyasetê û vê sîstemê biparêzê, ev proje xeteriyekî mezin ji van hêza re hat dîtin. Ji bo wêna jî belkî di bin navê dewleta Tirk de îro êrîşekî bê bê navber, êrîşekî hovane li ser her çar perçê Kurdistanê, taybet jî terkîz kiriye, em dikarin bêjin li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê, li ser Başûrê Kurdistanê, li ser Çiyayê Azad, îro em dinerin bi şeklek nemayê ê ku dewleta Tirk bi kar bînê ji bo vê tevgerê, ji bo vê projeyê bi bin bixînê. Yanî em dikarin bal bikişînin jî anha di vê hefteya bûyerî de bikaranîna dewleta Tirk çekên kîmawî yê qedexekirî li ser Çiyayê Kurdistanê ji bo ku bi rastî jî yanî gihayê asta xitimandinê nema zanê bi çi rengî gelê Kurd çi tevgerê ku vê projeyê biparêzin, çi tevgerê ku hemberî vê siyaseta qirêj bê ji bo azadîkirin û demokraskirina gelan. Êdî dewleta Tirk xwe bê çare dibînê, ji bo wêna jî gihayê asta ku qanûnê duwelî, mîsaqên duwelî her tiştî binpê bike û taybet jî li ser gelê Kurd û li ser keç û xortên Kurd ê ku bi rastî jî îro xwe feda dikin ji bo ku vî fikrî, vî projî bi ser bixînin û gelê xwe û xaka xwe biparêzin li Kurdistanê giştî û ji bo hemû gelê mukewînat û pêkhateyê heyî jî ev sîstemê desthilatdar ê ku vê siyasetê, siyaseta qirkirina çi pêkhateyê heyî dikin, ew dibin bersiv di vê sedsalê de ê tenê ev yanî ev bersiv heyî îro ev proje heye ji bo wê jî xeterî dibînin, ji bo wê jî ev êrîşên hovane her roj em dibînin li ser Rojavayê Kurdistanê, bajarê me her roj êrîş li ser çê dibin, anha em dinerin teyaretê ê museyer em dibêjin ne her tim dibin navê ku ez terorê li wê derê hedef digirim, ez her car dibin hicetekî de lê her kes dizanê îro û çi saziyên hiqûqî jî hene ê ku lêkolîn dikin ê ku di heremê de îro hemû bi cî bûnin, em dizanin ku hêzê hegemonîk îro hemû di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bi cî dibin, her kes jî dizanê kî tê hedefgirtin. Îro gelê Kurdistanê li vê derê gelê Kurd ê Sûrî tên hedefgirtin, pêşengê vê şoreşê tên hedefgirtin, kesên ku şerê DAIŞ'ê kirine, ê ku DAIŞ tune kirine, pêşengê wan ew in, dewleta Tirk wana hedef digirê û bi teyarê xwe wa digihîne asta şehadetê. Kesên medenî ne, kesên sivîl in, di saziyan de rêvebertiya karê sivîl dikin, em dinerin dewleta Tirk ji bo ku mesajekî bigihîne gel, ji bo ku tirsekî di nava gel de çêbike, di nava van rêveberiya de ku ev proje ê ku pêşengtiyê jêr bike, ez ferq naxim nav wê û nav terorê de. Ji bo wê na em dinerin herî zêde dewleta Tirk piştgirtî didê terorê jî îro li Efrînê jî li ber çavayê çawa hêzên Cebhet Nesre carekî din derbas kir, siyasetê xwe çawa li gorî demê her diçê dixê nava tevgerê de yanî bi çi şeklê heye bi çi rengî heye dewleta Tirk îro di nava wê tevgerê wê bazdanê de ye ji ber ku Hem nêzî întîxabata bûye, hilbijartinê Tirkiyê Erdogan nema zanê ji bo xwe û partiya xwe li ser hikum biparêzê çi nêzîkbûna bike, çawa şerê hundirê Tirkiyê, krîza hundirê Tirkiyê ya aborî, ya siyasî, ya diplomasînî ku gihayê astê xwe herî binkeftî, Dixwaze ku derxînê derve her tim siyaseta dewleta Tirk ew e ku siyasetê xwe ê daxilî ê hundirîn derxînê derve ku bihêlê bala gelê Tirk kesê ku siyasetê dikin bidê ji derve hundir werê ji bîr kirin û di eynî demê de jî ber bi dawîkirina Îtîfaqiya Lozan em her kes dizanin dixwaze ku Tiştên mayî wek dibêjî cografya ku dixwazê di hevpeymanekî nû de wek xewn û xeyalên xwe ê ku her tim dixwazê Seltena Osmanî vegerînê, dixwazê çi mentiqê anha heyî bi êrîşên nû, bi gefên nû li ser heremên me bi dest bixînê ji bo ku wan xewn û xeyalê dewleta Osmanî, Seltena Osmanî carekî dîtirê dixwazê di neqşereya nû de Gorî hevpeymanê nû de tê de bi cî bike. Niha jî em dinerin bêdengiyek heye li hemberî wêna û siyasetê xwe didê meşandin û hemberî wan siyasetê qirê jî tu kes tineyî jê re bibê bersiv cardî gelê Kurd e, cardî hêzên Kurdistanê ne ê ku xwe bi rêxistin kirine ser esasê xwe parastin û gelê xwe parastinê. Yanî em dikarin vêna bi vî şeklî binirxînin, hêzên hegemonîk ê ku îro li heremê me hatine bicihkirin, hedefê wa li gorî hedefê dewlet, siyasetê dewletê wan in. Yanî em binirxînin, em bêjin hatinin ji bo bibin çareserî wek carê wexta ku derdikevin daxuyaniyê xwe didin yan jî nerînê xwe didin ê siyasî dibêjin em ji bo Xilaskirin û çareseriya gelê Sûrî em hatine derbas bûne. Em dixwazin ku vê krîzê bi dawî bikin bi şeklekî siyasî, diplomasî. Lê em dinerin wek gelê Sûrî îro tiştê ku li heremê me dibin, yanî tiştek ji bo gelê Sûrî nayê kirin. Belkî tiştê herî dawî ku tê nîqaşkirin ya li ser fikirandin gelê Sûriyê, herêma me îro her kes tê de bi cih dibe û ew hêz û ev hêzana karin yanî em bi siyaseta xwe her tiştî di nava heyvekê de çareser bikin û bigihin sêxetekî bi rastî siyasî ku vê xwînrijandinê, vê terorê, vê îrhabê li ser vê xakê jê re sînor deynin. Û îro em dinerin li gorî vaqas xeteriyê ku hatin kirin û êrîşên li ser heremê me, cardî hêza Qesedê, cardî hêzê ku vî gelî xwe bi rêxistin kir, van hêzê hegemonîk hatin di bin navê xelaskirina terorê em ji bo gel hatinin, hatin destê xwe xistin destê wa de û şerê îrhabê dikin. Bi rastî heger her tişt wek şerê îrhabê, wek şerê DAIŞ'ê ku em dizanin asîma xwe û xîlafeta xwe îlan kir, hatibana bi wê hêzê siyaset li vir kiribana, wê ji zû ve krîza Sûrî bi dawî kiribana û helekî silmî ji bo gelê Sûrî û gelê heremê hatibaya danîn. Lê ji ber ku siyaseta van hêzan li gorî bercewendiyê wan e, li gorî muxetetatê wan î sedsalan e, Ê ku li gorî sedsalekî nû her dewletek dixwazê siyasetekî nû min berî niha anî ser ziman ku îtîfaqiya Lozan ya Sykes Bîko wê bi dawî bibin. Ji bo siyasetekî nû, ji bo sedsalekî nû dixwazin ku deynin li hemû cîhanê. Taban weke em dizanin ku Rojhilata Navîn beşekî gelekî giring û esasî jî di nava van îtîfaqata de. Ji bo wê jî belkî merkeza vî tiştî bû Sûrî. Merkeza van siyasata, merkeza van hevdûkirina bû Sûriyê. Îro em dinerin ku hemû di vir de bi cî bûne lê kes jî ji bo vî gelî tiştekî bifikirê yan jî bikê nîne ji ber ku li gorî xwe li gorî siyasatê xwe û demên pêş de gerek çawa bikin. Em dikarin bi vî şeklî jî binirxînin ku ew dibin sedemê dirêjkirina vê krîzê. Dirêjkirin û bêtir girtina deriyan li hinek lihevdûkirinan. Yanî mînak ez dikarim bêjim lihevdûkirina di navbera Qesedê û Mesed û rejîma Sûriyê de. Wek em dibêjin du terefê Sûrî Sûrî nin yanî heger ev hêz nebana li herêmên me wê li hevdûkirin wê ekîd hesantir baye ji şeklê niha. Ji ber ku em dizanin ku îro melefê Sûrî ji aliyê rejîmê ve biryara Sûrî di destê Rûsya de ye. Em dizanin ku Rûsya hakim e li ser her tiştî, Rûsya biryarê di ber rejîmê de didê. Ji bo wêna Rûs siyasetê li hemberî Kurda jî dikê, Bercewendiyê xwe, meslehetê xwe heger li gorî wêna hat hinek tişta dibe wesît jê re. Heger li gorî wêna nehat jî dixwaze Sûriyê li gorî xwe, li gorî siyaseta xwe bercewendiyê wê çawa baş e, dijminatiya Emerîka û Rûsya bi hev re, sîraa ku di navbera we de cardî herêma me û Sûriyê bi giştî dibe qurbanî jê re. Ji ber ku em dizanin ev hêzên mezin in, tesîra wan a çiqasî li siyaseta cîhanê giştî heye, em jî beşek jê, îro em dizanin di nava krîzekî herî mezin de ne himber hevdu, wek Rûsya wek Emerîka û her du teref jî li îro li Bakur û Rojhilatê Sûrî û di Sûriyê giştî de jî ew xwediyê biryarê ne. Ew xwediyê resma nû ne ji siyaseta nû re ku mesîrê gelê Sûrî jî bihedidînê û siyaseta Sûrî bihedidînê. Ji bo wê ne heta ew hêz li hev nekin, dijminatiya wa yan şerê wan ê ku anha di nav wa de gihayî astê herî bilind li Ûkranya derketî pêş di navbera Ûkranya û Rûsya, em dizanin ku Hilfên NATO hemû dijî vê şerî ye. Lê di navbera wê şerî de jî siyasetê dikin. Heta ku li hevdûkirinek wana çênebe, ew krîz dawî nebe, wê aloziya Sûrî bi xwe re bikişînin ji bo ku pê wek dibêjin carna melefata hember hevdû muqayedat li ser çêbibin, li hevdûkirin li ser çêbibin, wek em bêjin sefaqatin tîcarî bin, siyasî bin, diplomasî bin li ser melefê Sûrî werê kirin. Ji bo wêna jî nuqta herî xeter ji bo gelê Sûrî, ji bo Sûriyê bi giştî jî ev e ku ev hêzên hegemonîk siyasetê xwe nî iqlîmî ê derve jî li ser melefê Sûrî nîqaş dikin û dixin nav pelkê xwe nî muqayedata de.